Aldêjî gelek caran xwest ku vî şerî dawî bike lêberî mixabin bi ser neket em dibînin Serokwezîr Erdoğan bi rastî jî di vê heyamê de hêdî hindik maye ku aştî bêwerêt ev jî helbet bandora Serokwezîr jî bi rastî di vê çikê de gelekî mezin ji xwe parlamenterên BDP jî vêya bilêv dikin. Bere derhaqên birina Turgut Özal da rûdanên min hene me ser rojnameya wana bixwînin derhaqê tayê porê wî wekî tê zanî malbata wî kurê wî Ahmed Özal da bû dozgerî em ê ser vê mijarê bisekirin lêbelê dema merov vedigere wê heyamê sal 1993 hin kes xwastibûn vê pirsgirêkê çareser bikin di serî de serokkomarê wê heyamê Turgut Özal serfermandarê wê heyameyê cendirmeyan Eşref Bitlis û Wezîrê Maliyeyê Adnan Kahvecî û Ekul derdora wan kom bûbûn xwestibûn vê pirsgirêkê çareser bikin dema em li wan dinerin niha mirinê wan tev guman e ji ber hink dibe ku bi kuştin jî derkeve ev dawiya vê meselê de dema me banga Serokwezîr eskî şehîrê guhdarî kir di vê pêvajoya çareseriyê de ji ber ku ketiye qonaqek pir girîng PKK jaliyekî agiribest îlan kiriye ger dibêjin jaliyê rêveberên PKK dibêjin biryara meclîsê derkeve ji meclîsê biryarek bêstendin wê çaxê paşvekişandin wê dest pê bike em ê ser vê mijarê jî bisekinin li ser rojnameya Milliyetê daxuyaniyên Murat Karayılan jî heye em ê ser vê mijarê bisekinin lêbelê Serokwezîr dibêje di vê pêvajoya çareseriyê de me tenê nehêlin rewra ger ew aliyên ku di wê heyamê de niha mirin li ser mirina Turgut Özal Eşref Bitlis Adnan Kahvecî em dibêjin gelekî guman zêde bûne ger bi hawakî ew hatibin kuştin eger destek di vê heyamê de ji aliyê millet ji Serokwezîr bêkişandin ger hîs nekin ew dewleta kur ew hêzên kur bawer bike wê kuştina Serokwezîr jî bidin ber çavê xwe ji xwe Serokwezîr xwe ser vê çareseriyê kiriye kuştina xwe dayî ber çavê xwe mirina xwe dayî ber çavê xwe û jê hez bikin hez nekin ew tiştekî cuda ye lêbelê niha pêvajoyek çareseriyê dest pê kiriye destek hewceyê piştevanî hewceyê